روشنامه‌ya Kurdistan ku ji aliyê ragihandina navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ve tê berhevkirin, bi hejmara xwe ya 625 beşê erebî û hejmara 166 beşê Kurdî derketiye û gihiştiye berdestê xwîneran. Di ropela yekem ya rojnameyê de gotara destpêkiya rojnameyê dibin sernavê Enekesê û hevdîtinê navdewletî, hevdîtina Serok Mesûd Barzanî û Mîxaîl Bogdanov li Hewlêrê, ku tê de Serok Barzanî dilgiraniya xwe derbarê pêşaroja gelê Kurd li Kurdistana Sûriyê daxuyanî. Her wiha 33 saliya barkirina şehîdê herdemsex Idrîs Mela Mustefayê Barzanî, endezyarê Aştiya Kurdistanê hatine belavkirin. Di ropela duwem de ji Rojnameya Kurdistan helwesta Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî derbarê gelê Kurd li Sûriyê ku li korbenda Davosiya aborî ragihand bû û gotibû em ê piştevaniya birayên xwe yên Kurd bikin ta mafê xwe yê rewayî, di çarçoveya coğrafiya Sûriyê de bi dest ve bînin. Raporta siyasî ya Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyê ya çilêya 2020 ku tê de hatiye pedekesê ji bo danûstandinên cidî li Rojavayê Kurdistanê bi serpiriştiya Serok Mesûd Barzanî amade ye. Her wiha bîranîna heftê û çaremîn salvegera ragihandina Komara Kurdistan û behîdariya Ofîsa Serok Barzanî bi barkirina kesayetiya niştîmanî Mêcer Egîd cihê xwe digirin. Civîna şanda Ofîsa Peywendiyên Derveya Enekesê lê gel şandeyê Serokê Rûsya li Hewlêrê û civînên emîndariya giştiya Enekesê li Qamişlo û civîna xucehiya Enekesê li Tiltemerê û daxuyaniya Enekesê derbarê civîna wê ya mihane û semînara pedekesê li Vîyenayê û hin babetên din di ropela siyan de cihê xwe digirin. Rewşa Efrînê piştî 2 salan ji şer û binpêkirinên dermafê gelê Kurd tên encamdan, rewş û pêşhateyên dawî li Kurdistana Sûriyê û Sûriyê bi giştî, raport û gotarên siyasî û civakî û berhemên 29 nivîskaran, çalakiyên Yeketiya Xwendevan û Ciwanên Demokratîk Kurdistanê Rojava, rewşa kampên penaber û derbederan, babetên girêdayî civak û tenduristî û rewşenbîrî û şirovekirin, nerîn û helbest û nûçe û bûyerên girêdayî Kurd û Kurdistana Sûriyê di ropelên din yên rojnameyê de cihê xwe digirin. Di hejmara 166 de beşê Kurdî ji Rojnameya Kurdistan ku ji 4 ropelan pêk tê, di ropela yekem de dibin sernavê Em naxwazin aloziya Emerîka û Rûsya bibe sedema têkidana Kurdistana Sûriyê, gotareka nivîskar Cîhan Xidir hatiye belavkirin. Di hejmara 166 de ji beşê Kurdî yê Rojnameya Kurdistan, çalakî û helbest û gotarê 7 nivîskaran hatine belavkirin. Rojnameya Kurdistan rojnameyeka siyasî rewşenbîrî û civakî nîvmihana ye, ji aliyê ragihandina navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ve tê berhevkirin.